Ev dibe zêdetir ji 15 rojan ku ava vexwarinê li ser bajarê Hesekê û derdora wê ji aliyê grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve hatiye birîn. Wêstgeha Elo ku avê li ser nêzîkî milyon kesî belav dike, bi destê Tirkiyê hatiye rawestandin û ji kar ketiye. Medya Rêveberiya Xweser belav kiriye Serokê Hevbeş yê Rêveberiya Avê li bajarê Hesekê Nîdal Mehmûd daxwazê ji civaka navdewletî dike wêstgehê ji destê grûpên çekdar derxînin û mijarên mirovî ji aliyê Tirkiyê ve bi siyasî neyên kirin. Li gor Mehmûd dayê xuyakirin, wêstgeha Elok avê li ser bajarê Hesekê gundewarê wê her wiha kampên koçberan belav dike. Lê heta niha civaka navdewletî bêdeng e. Tevî ku beriya niha wan digel Xaça Sor a Navdewletî û Rêxistina UNICEF û Netewên Yekgirtî ev mijar gengeşe kirine. Ji aliyekî din ve nûnerê Sûriyeyê her timî di Netewên Yekgirtî de Besam Sebbax di çarçoveya civîna Netewên Yekgirtî de ragihandiye, Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve berdewam in di birîna avê de li ser bajarê Hesekê û mîna çekekî li dijî sivîlan bi kar tîne. Daxuyakirin jî ev dibe 23 car ku Tirkiye avê li ser sivîlên bajarê Hesekê û derdora wê dibira. Dawî car jî zêdetir ji 15 rojan berdewam kiriye. Lê heta niha civaka navdewletî bêdeng e. Ne tenê wêstgeha Elok bûye pirsgirêk ji miletê bajarê Hesekê re lê belê kêmkirina asta ava çemê Feratê karesateke mirovî li tevahiya navçeyê çêkiriye. Li gor ku medya Rêveberiya Xweser daye xuyakirin, ev dibe sê meh ku Tirkiyê ava çemê Feratê kêm kiriye. Li gor hatî belavkirin jî, ew ava di çem de jî ji ber kêmiya wê eger heye ku karesateke mirovî û jîngehî li wan navçeyan peyda biba. Ev yek di demekê de ji 27 meha yekan ve Tirkiye ava pêwîst li ser çemê Feratê girtiye. Li gor rêkeftinê, dibe ku di yek çirkeyê de 500 mitir sê carî Tirkiye avê berda. Lê tenê 200 mitir sê car avê dida. Ji ber vê yekê ava çem sê mitreyan kêm kiriye û rewşa navçeyê aloz kiriye.